Hafta kilometre li dervey Mêrdînê ber bi wêran şerê ve li gundê Dedemev ev gundê ew Sultan Kosenê ku ketiye rekorê şikandiye rekora û qamdirêjiyê şikenandiye û ketiye pirtûka Guinnessê ya saziya Guinnessê li gundê wî ez mêvanê wî me di heyamê koronayê da bandora koronayê li ser kar û barên kesên navdar huner û hunermendan gelek zêde çêbû. Gelo di vî heyamê koronayê da karê Sultan Kosen çiye ew Sultan Kosenê ku qama wî 2 metre û 5 santime ez jî îro bi tîşortê wî derketim pêş kamerayê weke dêrî weke fistan ji min re xuya dike wekî din pantor mantor hûn dibînin ku tiştekî hewce jî nake bi rastî ez ewha bidim nîşan. Roja te bi xêr. Navdarê me yê Kurd tu çawa yî heyran. Tenê baş e, elhamdülillah hûn çawan e hûn baş e. Ez jî mitedît ez gelek baş bûm. Min êz pêlavê wî jî texsaniye xwe pêlavê wî ji min re nedibûn ji min re piçûk hatin hela bide bira hevkarê min kanevî bide nîşan ji bo Xwedê. Nimara te ya solê te çend nimare neke? 61 61. Yemî jî 41. Di navbera me da 20 nimare heye. Qama wî 2 metre û 41 santime hûn dibîne ez ewha li kêlekê çawa xuya dikim. Yani ku şîlî bibare anha tsunami rabe, fırtına rabe, ert heş çêbe ku edisiya kek sultan da bim tiştek bi min nayê. Îja min got ev koronayê tesîrekî pir xirab li ser karê her kesî kir. Yê te tu çi dikî divê heyamê koronayê da lan pêşiya behsa û çêroka te ya Guinnessê bikin tu sala çenda da kesê herî dirêjiyê dünyayê hatî bijartin ji aliyê Guinnessê ve. Ez 2000 nehadê ketim kutuka Guinnessê û anoka di vê korona virûsa de jiyan hatî sekinandin. Yani ez nemakarim derkevim ji derve ez nemakarim bigerim wek berê. Îja em ditirsin. Te fêm kir. Îro bûye em kîna xwe jî kevin em dê koronayê. Belki dana ji min jî ketî şikê. Te bêriya koronayê karê te gele baş bû û tu her derê dünyayê. Karê min gelekî baş bû el dinyayê digeriya. Min digot ez ê werim başûr ez ê herim hewlêrê cem Serok Barzanî. Ez di gelekî dixwazim ez wî jî bibînim. û werê înşallah hema ev korona virûsa xelas be. Birincî îşê me ez ê werim cem Serok Barzanî. Ez ê werim hevlerê. Tutxwazî biçe başûr jî. Tabii kek Sultan heta niha nêzî 127 duala geriyaye û lê dixwaze bêtir here başûr hevkarê min kanevî dide nîşan û eva tîşortê kekê Sultanê ku milxwe kiriye hewcenîne pantor pêlav jî hewcenîne esas. Dikarî destê xwe em bidim ber hevdû? Em ewha çawa bikin ewha. Belê. Kesekî ku qama wî 2 metre û 5 santim be destê min û destê wî kodekî genim diçe yani destê wî ew qam mezinin dirêjin helbet ev tişta ku îro weke avantaj bikartîne esas ji nexweşiyekî pêk tê ji dehsaliya xwe pê ferq kirine ku qama wî dirêj dibe bi tedawiyê jî ew dirêj bûn sekîniye. Îja tu li gund çi dikî rojê te çawa derbas bin kar û barê te çi ne ji me re henkî qala wî? El gund tedî sosyal medya hesabê me hene. YouTube kanala me heye ez ê nimra navê YouTube kanala xwe bên ser ziman înşallah ji bona însanî başûr jî bibin abonê me. Sultan Kosen TV heye kanala me û sosyal medya hesabê me hene û xwedê em kilama gudarî dikin. Ez gelekî ji kilama hez dikim. Dengê te jî heye kilamê kê godar? Na ez gudarî dikim ji xwe yani qarişiq ez kilama gudarî dikim. Dengbêja. Erê şixulê dengbêja. Erê wallah. İşte vallahi dengbêjî ji xwe qada min e ez jî gelek şey hez dikim. Pêlavê te te got 61 nimare ez şaş nebim di sînemaya Hollywoodê da Matthew McCrory li dünyayê kesek ku pêlava wî herî mezin ew kese kala jinekê min re dibin ya nabin ez bim yê piçûk werin hema ez biceribîn ez bim xê yê min tevê ewa min jî diçî belê eva jî
Çavat dibine avaj dur var keseki kuavanı gibi mezun. Bu te çavatı. Yani gelek gibi mi? Garip edeyim. Gelek gibi mi farklıydı yani. Evet. Gelek Beli. vak taksiye Avha esin ki pe bimeşim. Eva soleke ki sultanın mıhsiyen gibi evci nige xwa evci tişörtü ne 61 numara tabi avan pelaval vrat tünene yani her izede 45 ev pelavana taybet jeraj Almanya ettiğini şu jenne gibi ji xuya hep peçete gelek hund binin em ava des em aha merhaba bikin avha bre hevkari mi bide nişan destimi çıkar reşmun elbertavi avha hund binin beli desteki gelek dirêj gel sultan weşana me hediye edip Davud ve xwazim ew bipirsim projeyê te çi hene ji bo pêşerojê tu çi fikirî piştî ku ev korona xilas bû Projeme az cardı yani şika xwe devam bikim. Hayata xwe ez ê bok berê cardı bigerim ez ê gelekî hercem insana bira insan me bibînin ez gelekî dixwazim. İşte serfirazî û serkeftinê dixwazin û ev dünya ne dünya me tenê ye. Te fehm kir? İro mere bêderê mere temiz yani dünya pakış û temiz bihêle ji wana zarokê mere ji wana zarokê wan û yani mere bi dünya pakhoş û bê herb û bê kuştin û bê bira îrinkî xwîn bes birji em bena dixwazim. İnşallah em jî wê heviyet dikin wexta me bi Dawî dibe ez awha rabim Kek Sultan kesê îro li rûyê dünyayê herî dirêje qama wî 2 metro 5 santimin qama min jî 1 heftê û mirovê herî dirêjiyê dünyayê û mirovê herî levhatî herî yakışıklı ez em du hev li ber ekrana Rûdawê Ez jî yakışıklıyım. Eyvallah tujmi yakışıklı Belê Hêvîdar Sultan Kosen di heyamê pandemiyê da û li malê rawestiye çavarêya ku ev pandemî xilas be dîsa berê xwe bide dünyayê bi projeyê xweş û were pêş hezkerên xwe.